Bi xêr temaşevanê Berbang TV. Bername bernama kevneşopiyên me dest bi weşana xwe dike û ez Leyla Çildergûşî xêrhatina we dikim. Bernama me hûn dikarin temaşe bikin her rojê yekşema saeta şeşa paşnîvro bi dema Ewropayê. Temaşevanê rêzdar îro ez nizanim her der lê îro Ewropayê roja dayikan e, eyda dayikan e û ez bi dil û can eyda hemû dayikê me pîroz dikim. Bira sihet qewat bin, bira bextewar bin, bira mirazê zarokê xwe şa bin. Temaşevanê hêja. Mêvanê min ê îroyîn ji Asya Navîn e, ji Qazaxistanê ye. Lê heta ez evî teklîfî ser ekranê bikim, ez dixwazim bi kurtî çîrokeke xwe yanî bîranînek bîranîneke xwe bînime zimên. Yanî ez kengê û kî derê min nasiya xwe daye Kurdên Qazaxistanê. Dawiya salê heftê destpêka salê heştê bû. Yektiya Sovyetê bû. Dewleteke komûnîst e. Wê demê ez Radyoya Gurcistanê ya para Kurdî de kar dikir ez, min kar dikir. Helbet hûn baş jî zanin her tişt yanî veşartî bû. Kêm agahî digihîştine destê me dereqa her tiştî. Îlayî dereqa Kurda. Me kêm zanibû Kurdistanê çi diqevime, yanî me dereqa Kurdên Asya Navîn jî nizanibû. Rast e me esa bîstibû çaxê wana sirgûn kirine lê ça û ça me nizanibû û ne jî danûstandina me yanî heleqetî me hebû. Carekê zanin çaxê wadê Sovyetê yanî kê Sovyetê maye baş zane rojname derdiketin û rojnamek jî bi Komsomolskaya Pravda yanî rastiya Komsomola neşir dibû. Min ev rojname vekir û dibînim yanî vira miqaleke biçûk e û sernivîsar nivîse Tansuit Neynûk yanî Neynûk direqise. Ê min got Neynûk hebe tune be eva navekî kurdî ye hela ez bibînim çi nivîsiye. Rastî jî çaxê min ev miqale xwend tê de nivîsîbû wekî Qazaxistanê, Kurdê Qazaxistanê yanî komeke reqasê û stranê saz kirine û navê wî danîne Neynûk. Yanî gelek wek baristanek yanî ez hisa kêfxweş bûm. Helbet her tiştekî biçûk çaxê dereqa Kurdan em pê dihesiyan me re şabûneke mezin bû, me re kêfxweşiyeke mezin bû. Eger mêvanek di zîka we jî dihat yanê pirtûkeke biçûk ji Ewropayê hanê ji cîkî dihat digihîşte destê me yanê me wek ronaya çavê xwe ev tişt xwey dikir. Ay bi ve bi vî tesîrê bi vî bandûra vê name vê bernama biçûk yanê vê miqala biçûk yanê min rûnişt û pê re pê re nivîsê wana re. Min nivîsî wekî nav nîşan hebûn, min nivîsî wekî ez gelek kêfxweş im çaxê yanî komeke hesa Qazaxistanê Kurdê me vekirine, ez we re serkeftinê dixwazim, ez piştgiriya we dikim û min got aysa jî dom kin û dirêj kin jî yanî yanî min hisa nivîsî û name nivîsî û şand. Rast bêjim min şand û bîr kir jî êdî dere xwe vê namê yanî kê hebû hîngê em koma me cahila hebû min hemiya re gilî kir yanî tiştekî îsa Qazaxistanê vebîye û min bîr kir çû êdî mehek derbas bû mehek derbas bû dibînim min namek stand. Hîngê telefon evkê me tune bûn xwe dizanî name dinivîsî. Min namek stand û namê de dinivîsin yanî razîbûna xwe didine min û dibêjin yanî ev nama min a biçûk gelek yanî per dabû wana wekî helayî baş helayî bi serkeftî ev karê xwe bikin. Yanî hîngê serokê wê komê komê jî Badir Suleymanov bû ji Qazaxistanê. Ê piştî vê namê helbet ez jî gelek kêfxweş bûm. Ê min got wele gerekê ez carekê herim nav Kurdê Qazaxistanê. Gerekê herim bibînim hele em ne çi dikin. Ez jî nezewicî bûm rast bêjim nezewicî bûm wadê min jî hebû. Me radyo jî kar dikir min digot ez herim bernama jî çêkim û ez herim bibînim. Û ez rastî jî çûm. Ez bûme mêvanê Qazaxistanê. Min rastî Kurdê xwe hatin me gelek Kurd dîtin wira gelek mirov dîtin min gelek tiştê. Kevneşopî wira dîtin. Yanî ev bername jî dereqa wî tiştî ye. Gelek tiştê îsa min dît wekî ne cem Êzdî me yê Ermenistanê hebûn, ne jî cem Êzdî me yê Gurcistanê. Berê hebûn lê ev tişt êdî hatibûn hildanê, nehatibûne xweykirinê. Yanî em bajêr de diman tiştekî din ê bûn. Gelek lê ez evî jî bêjim gelek tiştê se kevneşopî hatibûne xweykirinê lê gelek jî çaxê bêjim wisa pêşketî bûn kurdê me yê wir na. Mêvan hez bûn. Milet hez bûn gelek gelek milet hez bûn lê teze tu bêjî teze hişyar dibûn. Gelek wê demê gelek ev kasete hebûn bi stranê şivan ve wana dida ser û sibê heta êvarê wana gudariya wan strana dikir. Ez evê jî bêjim yanî wek ode jî hatibûne xweykirinê. Min zargotina kurdî di pirtûkê zargotinê ronayî dîtibûn min xwe re biribû û bi van zargotinê êvarê ev milet berav dibû odeke mezin de û ez rûdiniştim li wana re Mem û Zîn dixwand, Leyl Mecnûn dixwand yanî ev hezret isa nav wana de mabû. Îcar ez divê ez naxwazim gelek dirêj gelî bikim bîn me ziman her tiştî ev mêvanê min î îroyîn hema xût ji Qazaxistanê ye Mehemedê Elî Eyûb e û ez ê ez ê hêvî ji evkê bikim rejîmê bikim wekî bîne ser ekranê mêvanê me. Kek Mehemed tu bi xêr hatî, tu bi ser çawa sesera hatî. Xwedê xêrê bide, Xwedê xêrê bide, ez jî te ser çawa dibînim, bimînî sax û sax silamet bin. Xwedê saxî silametî bide te. Kek Mehemed ez pirsek bidim Mehemedê Elî Eyûb çira sê sê nav pey hev tu dikarî hinekî derixo hiyekî şirovekî. Yani gaste famîlê xwe yanî ça? Erê ewa berê de Kurdê me ku bê naskirinê navê xwe, navê bavê xwe, navê kalikê xwe gotine. Berê de sa gotine. Yanî negotine Mehmedê Elî. Gotine Mehmedê Elî Eyîb. Yanî navê xwe, navê bavê xwe, navê kalikê xwe. Ja paşê ku cemaetê nas nekiriye navê eşîra gotiye, navê êla xwe gotiye, navê eşîra xwe gotiye. Ça famîlya, navê kalikê ça famîlya, navê bavê te jî Ça em bêjin bi navê bavê tê naskirinê. Bona wê jî lema jî em hez tev dibêjin. Baş e, femdarî ye. Na min çi ev pirs da nema bal me yanî em yê Gurcistanê me anî yanî yan û ov zêde kiribûn ser navê me yanî wek Ermeniya û wek Rûsya zêde kiribûn lê bi tomarî me me guhastin û me henda navê xwe û navê bavê xwe yanî navê xwe û navê bereka xwe. Min got dibe kî bal te jî ev tişt çêbiye lê niha femdarî ye her tişt. Kek Mihemed bi kurtî dere xwe zarotiya xwe temaşevanê me re gilî ke lê zarotiya xwe yanî te çi dîtiye te çi dîtiye tu kî derî dayik bûy te çi dîtiye û heta niha çi hatiye xweykirinê yanî malbeta te de. Bi îzna te ve ez dikarim zarokatiya xwe bi zaro bi eşîra xwe ve girêdayî tevayî bêjim. Esey ser çava kerem kir. Ew gilê te te got rast e. Famîl eka me jî ya me jî famîla me jî Ayûpov e. Yanî em Kurdê Qazaxistanê, Girgistanê, Azerbaycanê em jî ov, av pê ve girêdane ya me jî zane. Em xwe ez xwe ji eşîra Birûka me. Eşîra Birûka me nava Birûka de jî para dibe ser 12 12 hêla 12 eşîra di wê orte de jî Qerkî me. Ji Qerka jî ez Şemoyî me, Şemoyî jî ez î Keloyî me. A em serokê destpêkê de êla me eşîra me em li aliyê Cizîra Bota mane. Aliyê Alêp aliyê Cizîra Bota mane. Çi ez ku ez zanim sala 1175 80 salê Eşîra me bi tev eşîra Şikakya hewariya Selahedîn Eyûbî çûye. Yan hewa nivîsarkarekî yê ku tarîxa Selahedîn Eyûbî nivîsiye Şedad yanî ewkê qadiyê şeherê Alepo ewî kitêb nivîsiye. Ew kitêba na şirove kirî gele zimana kene wir da nivîsiye eşîra Birûka li wira bûye. Paşê 1580 salê haya vê derê bû çaxê Suleyman Vîlîkalêpnê Suleyman Qanûnî yan Sultanê Osmana. Tîna wî erdê gele erdê ji a ku hûnana distîne me derbasî wira dike divê bira cemaet wira be. Em wira nekî dimîne wir jî paşê em têne ber bi aliyê Diyarbekirê wira çi Qerejdaxê ye min neytiye lê divê wira Kurd wira dimînin. Em li wira dimînin pey wê re jî em ji wira jî hinekî dimînin 56 salî. Em 1700 salê têne nêzîngî sînorê Rûsayek jî Tirka. Li navê gundê me Boralan biye ew bintara girîdaxa mezin e. Orta girîdaxa mezin girîdaxa çûk da biye. 1828 salê 27 salê orta Ûrisa Tirka şer dibe. Ew gundê me sînorê me gundê me Gulîstanskî Mîrnê Dogovrê va yanî qanûna ew kê va derbas dikeve destê Ûrisa. Ew ê va jî em tev erdê Ûrisa de bûne. 1918 salê wextê ku Bolşevîk tên wî çaxî wira li ew dewletê yanî Kafkazya bintara Kafkazya Kafkazya Biborîne kek Mehmet biborîne te eva dereqa êla xwe dibêjî erê eva dereqa êla xwe. Ez dixwazim bêjim erê ev eva dîrokeke din ê helbet hûn dimîsin lê ez dixwazim bêjim nema Kurdê Qazaxistanê ji Ermenistanê û ji Gurcistanê sirgûn kirine. Wa ji kîjan gundî yanî ji kîjan sirgûn kirine? Bixam kir em jî uçaxî li wira nêzingî ewkê nêzingî sînorê ewkê Orta Azerbaycan ek jî Noreşînê Nexçivanê Nexçivan ewa di ewkê ne Azerbaycan da yani herêma Azerbaycan e. Li wira 12 gundê Birûka hebûne. Ewana yanî sînor nêzingî erdê Tirka biye wî çaxê dewleta Sovyetê fikir kiriye gotiye belkî em Tirka re şer bikin gotiye eva mileta bi wan miletê Tirkê walî Kurdê walî walî eqrebiya qewmê hev in gotiye em gere wê sînorê yanî 60 kîlometrî em gere wî wî cî temîz kin. Erê îdbara îdbara komûnîsta tune biye yani. Erê ew şaqê me em bê meha deha meha deha cemaeta me berav dikin me sirgûn dikin ev ra Qazaxistanê yanî nêzingî mehekê rê hatine. Mehekê rê hatine. Qazaxistanê çêbûy yanî Ez xwe Qazaxistanê ez xwe pêncî sisiyê salê vira Qazaxistanê nêzingî şehrê Almatê şeş heft kîlometr gund heye ji re dibên Aşibulaq Elî wî gundî ji Diyaq bûme. Lê dê lê dê bavê te? Dê bavê min ew ewana her cî lewkê bûne. Li wira wê em mine ku ewa neqş Noreşînê 12 gundê Birûka li wî gundî bûne. Navê gundê me Qerka navê wê Gelevan bûye. Li wî gundî bavê min bûye, ciya min jî wira bûye. Lê ewana li vira li Almatê zewicîne. Bavê min wira bavê min wira li Kafkazê Texnîkoma Kurmanca Zakavkaskî Texnîkoma Kurmanca red kiribû. Ji wira mamosta diqertî. Mamosta diqertî em evira li vê derê bûn. Em paşê jî 56 salê wextê ku îzin dan navê spês pirsê ji me ew kir hildan. 56 salê me cake paş de me bar kir em çûne cake li Kafkazê. Îzna me nedan em bêne Noreşînê de. Bûne mecbûrî em çûne Filistanê. Filistanê cimeta me ziman nizanbû. Camûra sê sala me pewê re me bar kir em çûne Girgistanê ji paş cakên zir hatine ciyê xwe vira Qazaxistanê de. Ez zanî çira dibêjim Kek Mihemed dereqa ev sirgûniya Kurdên Qazaxistanê yê Kîrgîzistanê remetiyê Kinyazê İbrahîm, remetiyê Nadîr Nadîrov gelek hatiye nivîsarî û gelek nivîskarê me yê dinê jî dereqa vê koçberî nivîsîne yanî ev tişt heye. Ez nema jî dibêjim bi kurt tu dereqa malbeta xwe û zarotiya xwe û ev yanî bi çi ez ez niha hinekî hela kurt bêjim te re yanî rê nîşe dekim ez çaxê cara yekemîn hatime Qazaxistanê min dît çaxê Qazaxistanê hela hê yanî ser masê rûnediniştin erdê tiştekî sa radixistin mezin û em hemî belgî didane bin pişta xwe em rûdiniştin me hisa nan dixwar şîv isa danîn çay biya şîv biya çi bê ev tişt bal me nehatibû xweykirinê yani lê Qazaxistanê ev tişt hela hebû Qazaxistanê yani ev jinê wanî sere bi cilê kurmancî bûn îcar ev yani çaxê mêrê mezin dihatin rûdiniştin kulfet nedihate hindir Tê bîra min em ez mêvan bûm ez diçûme nava wana wê evê. Rîspê gund hemî bihatina dora min berev bûna, vê pirs pirsyar bikirine yanî çanin halê miletê me ji wî de welatê wana bû ji wir çûbûn û rastî jî hizreta wana wan tişte hebû wana pirs dikir îcar ev rîspî diçûn pişt re û ev hergir çay çayek be yanî tiştek be ev xortê xortê me yê gênc wan tişta danîn dibirin yanî hereketa van tişta dikirin. Pişt re çaxê rîspî diçûn, pişt re cahalê me dihatine hindir, cahalê me ev pirs pirs dikirin. Lê jin nedihatine hindir. Ez çaxê derdiket me der yanî ev rasthatina me xilas dibû, pişt re ez çaxê derdiket me derê malê, pişt re jin qîz û jinê wî mehelê dihatin dora min diciviyan, dîsa pirsê wan hebûn, pirs û pirser dikirin û wana re hinekî Ez evî jî bêjim wana re hinekî ecêb û çaxê qîzeke kurmanc dikare wisa bê xeber de bêje şiroveke. Yanî ez dixwazim bêjim ev tişt hîngê wê demê salê 80 yê davê salê 70 û destpêka salê 80 ev tişt hatibû xweykirinê. Yanî ez dixwazim niha tu hemberî hev kî. Yanî zarokiya xwe mala we de çi hatibû xweykirinê, ça dihat û niha çend sal derbas be, 40 sal, 50 sal derbas be êdî, yanî çi hatiye xweykirinê û çi nehatiye xweykirinê? Ev gulê te dûz e, rast e merivê ku jîkî başqe tê, tu mêvan bûyî. Tu mêvan bû xwe ji mêvaneke zane bûyî, lema jî tu nava oda mêra de rûniştî, girî te pirs kirine, lê nava me de, nava eşîra me de hebû pîrka min xwe, pîrka min. Pîrka min xwe diçû nava mêra rûdiniş. Yanî ewa ew mêrana gotin giş kura pê wê bûn, kurê kura pê wê bûn. Xwe jineke bi qedir qîmet û berê de nava me Kurdan de jinê bi qedir qîmet yanî ew nekin, eyb nekin here nava mêra de rûnin. Pîrka min aliyê bavê de aliyê de de jî diçû nava mêra de rûdiniştin. Ez zarokiya xwe li mala me, mala me hinekî başqe bû. Bavê min em bêjin xwendina yanî xwendina mielmiyê ya mamosteyê wira li Kafkasê red kiribû. Î bona wê jî nava êla me de wî hereket dikir tiştê teze, tiştê nû deqe yanî ku digote mala de berê tu rast dibêjî yanî wan sala erdê malê erd bû. Bayê zor dikir digot herin textekin bira seba zarê we nexweş nekevin seba ew kin ew tiştan yanî mecbûr dikir ez xwe tê bîra min bayê min ku me nan dixwar îstol îstola me hebû ew çaxê çûk bûm belkî belkî pênc salî şeş salî nedîşt em herin yanî cîkî cihê bixwin. Zarê ma zarê me em heft şeş heft zar bûn heft zar bûn digot giş ser îstolê yanî bi wextekê demekê de tev bixwin. Yanî bejna ku tirê nedikir jî şekdane biram digot ku tu hînê gere îstolê bî. Ya mala me de ew tişta hebû. Meriyê mamoste û xêncî wê jî bavê min mal mal li malê qema tişta digeriya tiştê teze dikire nava cemaetê de. Ana ev emeniya tu fê vê jorê dibînî emenî. Belê herî gelek xweşik e gelek gelek xweşik e. Emeniya evaniya ev emenî sêgol e. Sêgol e. Berê de Kurda emeniya sêgol çêkine pêncgol çêkine. Bavê min xwe ew ku rengê wê ya bi qelemê ve beste belge ve kişand kira ew ku emeniya heftgolî berê ku nav Kurda de tune bû. Yak sêgul sêgul tu wan ev ka dikî ez niha dibînim. Yarê ewanê wan ev cî qêzê ortê te ji ridên sê gol wana yanî sê gol e wana wana. Aha îcar ewana nexşê wê qiraxê wê çêkirinê evan tiştana berê çê dikirin em bêjin bavê me anîbû ew hesnê ûris divên stanok yanî ciyê ku ew ku davêjinê bendê dezge dezge ye dezge ser bayê min ewa tişta hinek ji xwe çê dikirin bona berê danî dane erdê jin rexe rû çê dikir bayê min jî ya ser dîwêr çê kiribû yanî gelek tiştê nava cemaetê ya teze ewî merî çûbû dîtibû derbas dikir aca cemaeta me vira paşê jî em gişt gele mervê vira gele kurmancê me geleka xandî bû. Yani em bêje hêla me xwe em bû çaxê geta belkî hebûn sed mal. Orta wî sed malî de nêzîngî 200 mervê rewşenbîr yanî yê ku xwendina bilind xelas kiribûn. Saet xweş. Baş e. Yani ez xwe hefteyê şeşê hefteyekê salê min meytev xelas kir, meyteva koma orte paşê çûme unîversîtetê min wira para doxtiriya hewîn min xwend red kir. Ez peyora me bîra Kafkasê dikir yanî Kafkas dilê me de ça kubar bû. Me digot Kafkas, Kafkas. Eja ku molet kete destê me birêm çû ez jî pey çûm. Heftê şeşê salê. Ez çûme heman wê. Kavkasê kî derê Kavkasê? Heman ewê Nexçiwana em jê sirgû kun ez çûme wira. Ez çûme wira yekî ecemî wira serokê yanî çenda gundiya wê ew wê qazê gote min got ez ka te bibim ciyê ku malbata we wira biye. Ez birim çûme rastekê de milê nêrî beriya dinêrî vira xanî hebûne. Got evê derê got gundê we bûro bûn. Ez geriyam bûra kaxtîkê yê cêra. Min yek wina hilda, min kire cêva paşê manî da kalkê xwe, kalkê min paç kir ser di saetekê giriya. Got got te kane min got dareke mezin e wir ye min ser wê darê aniye got li wê darê got 50 metrê wê de mala min e wir bûye. Yanî bona bîranîn em hatine wir ez wira neh meha wira xebitîm doxtirê hewîn. Paşê rast bêjim ewa senetê Mervê yanî kal yanî ya xweşa min nehat ez çûm belkî we navê wekîlê Misto bihîstiye. Mustafa. Ez min min lê najî dikir bi şexsî min lê najî dikir. Ha wekîlê Misto hate wira Nexçevanê wira xwe mala xalê wî dima xalê wî wira dima Çergezê Oruç digotin. Ja gote min got ku dixwazî de sen senete biguherî got were em ba min wira Uzbekistanê teke me te têk me xebata mîlîsetiyê yanî polîs. Berê hinda me digotin mîlîtsya navê jî paşê navê kine polîs. Ya ez wira ba wekîlê Misto em tev hev çar sala wira xebitîn. Aja wira jî min eka Unîversîteta Marksîzmê Lenînîzm yanî ilmê me Marks ê Lenîn me ewa red kir. Ya peyê re jî hatim derbazî Girgistanê bûm çend sala wira xebitîm. A paşê jî wextê ku Sowêt bela bû eşîra me, êla me, cimetê me, qemê me gişt wira matê bûn. Ji min not sê salê derbazî wira bûm, vira jî min Unîversîteta Yurîdîskî xelas kir. Ez Dixwaze dereqa wê ev ayla ayla xwe te nenivîsiye yanî ça derbas bûnayî tu gelek tiştê niha hevaskar dibêjî ça ne nema gelek tişt inda dibin ez çi re dibêjim zanî ez dîsa ay te hêja got em wan temana çê dikin xalîçe çê dikin ez dixwazim tiştekî ise heye niha tu çaxê Gurcistanê û Ermenistanê bigerî tu nikarî mirovekî bivînî Çaxê yanê yekî sere, mezin yanê rûspî bivînî çaxê te re tiştê berê te re şirove kin yanê bêjin çi hebîye çi tune bîye. Niha tune ne yê îsa. Ê yê zanîbû jî berê em zarok bûn me heqas fam nedikir gelek tişt nehate nivîsarê em na çûne ser rema Xwedê Yanî û her tişt xwe re birin. Her yek dîrokek xwe re bir. Her yek kitêbek xwe re bir. Yanî çiqas wisa tiştê me yê baş, dîroka me yê kevne, kevneşopî me wana re mirin çûn. Îca lê Qazaxistanê re ez bawer im hene. Hene kal û pîrê me yê isa çaxê gerekê ese ev tişt her tişt ev bîranînê wana ev zanebûna wana gerekê bê xweykirin. Gerekê bê der ev cilê wa eye te hêja digot yanî mala me de hebîye dezge çêdikirin wan xalîçe. Ev tişt niha jî tê kirin hanê na. Yanî eva temam dîrok e. Eva temam kevneşopî ye. Dîroka tiştê îro sivê dive kevneşopî. Yanî ez nema dibêjim ez dibêjim keko yanî ez te em qisa dikin lê çaxê kê temaşevanê me kê gudariya me dikin gerekê evî tiştî bizanbin îla yê Qazaxistanê. Yanî hûn çiqas dikarin hûn gerekê berav kin van tişta. Heta hene Xwedê saetê bide wana heta evna sax in. Heta evna dijîn hûn gerekê pê re bigînin. Me me destê xwe gelek tişt destê xwe berda. Gelek tişt. Niha tune ne. Niha tu bigerî Ermenistan Gurcistanê tune ne. Lê bal we heye ev tişt maye ez zanim. Hene. Ewa rast e xwişka min. Ewa Tu bivî terî xwandîne rewşenbîrin xwandîne yanî hanê zarê te hanê hevalê yanî seva van tişta qe qe hema qena xeberdan çêdibe qe gotin çêdibin derê xwe van tişta yanî ça em tiştê xwe xwe kin ça em dîroka xwe xwe kin ça em biparêzin van van tişta. Ez ez dixwazim hinekî derxa van tişta zanî emrê me jî ne biçûk e nav milet re tu diçî tê yanî qedir û qîmetî nav milet da jî yanî tu çi dibînî em em tiştê xwe inda dikin yanî ber bi helandinê diçin yanî em Bere bere gerekê helay qebatê bidine xwe û helay bikaribin ev hebûna xwe, ev dewlemendiya xwe xwey bikin. Gulê te doza xwişka min ewa gelekî ew tiştana bêne kirinê vira li ewkê de ez ez hinekî li firû ewkê xebitîm li Bîşkekê yanî merkeza paytexta Qirgistanê. A li wira 92 salê em pênc şeş hevala yanî bi ez jî tev serokekî wan e me Asosyasyona Kurdê wira Qirgistanê doz kir. 93 salê jî hatime vira ez 15 16 sala yanî cîgirê ewkê serokê Asosyasyona Kurdê Qazaxistanê bûm. Kinyazê İbrahim prezident bû yan serok bû ez jî cîgirê wî bûm. Li vira mala ewkê yanî mala hevaltiyê dibêjin dom dirûj bû mala hevaltiyê dibêjin wira para Kurda dane me da wî çaxî me nava êlê de em geriya me tiştê Kurda yanî yanî sandoqê wana yanî ewkê kevçiyê wana yanî qaskê wana yanî wanê ku pê ew tevnê wana xalîçe tişt me bera kir me awa heye me awa li ewkê de heye ça forma muzeyê. Cimet gelek jî tê dinêre ew dike lê nihanekî kêm be te gava te nego gava dinê ez hatime vira Girgistanê jinê wira hele hê kincê berê xwe kine me lê be ciyam xwe jî kincê kurmancî xwe dikir yanî kofî, kitan, tûman, dêre ewan gişk xwe dikirin niha kêm e. Kêm e, niha kêm e. Em kurmancê me em wî tiştî pêş de nabin. Niha li îro dewleta Japonyê heçê jine jinê wan e ku dertêne nava şer dikevin avtobusê ku kincê Japon e lê nin kincê Japon e kincê nasyonel nî. Ji wê jinê pera nastînin. Yanî bilêta wê nastînin. Na niha em ê nikarin bêjin niha zemanekî dinê ye cina Ya me şerm dikin ya qîzê me ez xwe gele cara çime daweta dera ez dibêm bira qîzê me cihal warine dawetê bi kincê kurmanc awa yanî bi kincê kurmanciyê ve ewa gelekî bede weride. Hereket em dikin lê ewa jî hîna gele mala de nemaye em bêjin avira belkî belkî 10 15 mala de maye. Yanî we dive rojê ku dixwazin konserta bikin çi dikin em em wî diket ez Kinyazê İbrahim vatê apê Nadir jî prîzem çaxê em diçûn mal mal digeriyan me xayiş dikir li malekê dêre malekê mêzer malekê kaftî malekê kofî me danî pê dûz dikir yanî ew ka wê jinekî çetniya wê heye li gelek em ser wî em jî dixebtin. Erê kek Mehed Xwedê saetê bide te erê her bijî yanî ev cil xwekirina cil tişt neke lê çaxê we berav kiriye rastî jî saet xweş ev tu zanî şansê we heye şansê we heye şikir ev wek we ev Mîrzoyê heye bal we yanî xortê îsa îsan vê Wextê de dixebitin û kar dikin evna dikarin alîkarîke mezin bidine we. Yanî ev berbang hatiye çêkirinê bi saya texmîna min Ezîz Ezîzê Ziya yanî ev tişt heye hûn dikarin berav bikin. Lê ez dixwazim bêjim lê ji edeta ji edetê kevnar çi bal we hatiye xweykirinê. Yanî zarokê te de çi tê bîra te û niha bêjim ev tişt tune ne. Tu dikarî tiştekî îsa biçarê zarokê de we ev tişt dikir mala bavê te de ev tişt dihatine kirinê lê niha ev tişt inda bûye êdî nayê xweykirinê. Cila navêjim. Cil tiştekî îsa ne şeher e tu nikarî timê xwe bikî. Ez bêjim ez niha edetayekî bêjim yanî em bêjin Heyda Xidirnevî. Belê. Heyda Xidirnevî em Kurdê Musulman jî derbas dikin, Kurdê Êzdî jî derbas dikin. Awaya rind tê bîra min nihanekî kêm bûye berê ça agir dadidan serêgir da baz didan paşê merî bera dibûn bi heval piyê şeş heval berdan xort. Ji orta wan xorta de xortek kincê qîza lê dikirin dezma dane ber serê wî ya dişûne ber derê mala pere dixwastin yanî Kosegeldî wek kosegeldî. Kosegelan digerandin ewa tiştana têne bîram lê niha wan tiştana nakin yanî ewa jî kultur edetê me ewa têne bîram yan niha jî Lê bi lê bi lê bi nêrîna te ewa tiştekî baş e gerekî bê dîsa carekî jî bê. Ewa ne ewa ewa tiştê baş ve ne baş ewa tarîx e ewa yanî edet kultura me ye ku tu ya bîr bikî yê bê hildanê. Niha em bêjin gilîkê ha bêjim îro ku berê bûk danîn bûk. Bûk wekê dikine mal zava bi du hevala ve dişene ser ewkê ser xênî wira jor de danî sêv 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 êmîş ve davîtine serê bûkê de. Yanî sêv berê name de hebû ewa em bêjin ez zinekê dikim min xwe ewa tişta yanî min xwe sêv avîtiye bê me ewa tê ku ez zewca min xwe sêv avîtiye. Uçakê sêv Yani bal Êzdiya heye ev tişt. Min nizan bûçaxê bal Kurdê Misilman jî ev tişt hene. Ba Kurdê ba Kurdê Misilman jî heye. Ewa. Wê ve tê yanî min gawa dinê nego em Kurd em Kurdê Birûk em yê Cizîra Botan e. Cizîra Botan ew ciyê ku gemiya nû pêxember hatiye hatiye ser wira hatiye wê derê. Hatiye çiyayê Cûdî hatiye hinda ciyê keman hatiye wî cî de. Ew ku hûn navêjin divê ku yanî ew ku Kak Devrîş dinivîse ev edetê qeysê ye. Yanî yê ve aniye Adam bi sêvê ve xapaniye. Yani em çi dizanin em Kurd Kurd miletê kevndar in. Yani ew sêvê yani ew mehna wê sêvê çi ye? Wê sêvê tîne qafê bûkê dixe. Divê tu mînî hevayê nikarî bixapînî bi sêvê. Yani sêva xwe cake paş de hilde. Yani ew edetê yani yani cure cure şiroveyê cuda cuda hene dereqa wê sêvê yani ew ne cure yek wan wê dûze ew ya. Yanî ewa bi wê ve girêdaye gotiye tu nikarî sêvê ve bixapînî sêv cake nêhilde ewa di me qafê te de sêvê de. Aja ewa tiştê ewa tiştê ku yanî wê ve te kişê kurmanc yanî kurd em miletê kevndar in miletê tarîxa me gelekî me tarîx vira enda kiriye wira enda kiriye gele edetê xwe nizanin ewkê xwe nizanin bêje yanî ewa bê xaykirinê rind e îro ku em çûn Yê pey me re çû yê nizanin. A na ez dixwazim spasiya xwe bime Refîk Mîrzoyev yanî ewa Alan wezîr wezîr Ezîzê Ziya yê ku ewa bername dexistine tu rast bêjî ez we Kinyazê Îbrahîm em pey wî şî diketim me digot em vê kanalê vekin me nikaribû. Hinekî çetnayî hebû. A niha vekirine û xeber didin ji me gelek te re dewrêşê bira re Ev şixulê hûn dikin şixulekî gelekî mezin e. Gelekî mezin e. Em yê mayîn jî kî bikarin aliyê xwe di alî we bikin, kultura kurmanca, çenda kurmanca pêş de bibin gelekî baş e. Gerekî milet hemî alîkarî bike keko îlayî balva vira Qazaxistanî ez nema jî dibêjim balva gelek tişt heye hûn dikarin yanî gelek alîkariya vê veqvê bikin yanî lazim e lazim e hûn gerekî alîkarî bikin. Yani keko lê tu ay te çi bixwasta ji ji vê kevneşopiyê me ji wê edet û rabûn rûniştandina me te çi bixwasta çaxê yani dîsa carekî jî tişt hene çaxê inda bûye lê me dîsa jiyaneke nû bida wana. Keko ca bisane gelek me re dinivîsin ez dixwazim temaşevanên me re bêjim çaxê bira bername me par vekin û gelek peyam jî dişînin û ez dixwazim niha peyamê wana bixwînim. Kenan Emre dinivîse Xanga Leylê şeva we xeyr û xweşî derbas bibe silav û rêz me re dişînin ser çava spas gelekî. Sadî Yusuf dinivîse ez xwişka Leylê re serkeftinê dixwazim gelek gelek spas ez jî wara serkeftinê dixwazim. Emer Sadoyan êvar baş silav û rêz me re dişînin keko silav û rêz wara jî Ehmed Çakmek êvar baş bername me bi xêr pîroz be serkeftin ji bo wa û mêwanê wa ji xêr hatine veşan xweş gelek gelek spas Aram Gênco silav ji wa re jî spas kek Aram ez jî wa re serkeftinê dixwazim. Xwişka Hêrîknas gelek şame silav û rêzê min te re heye her hebin hûn dinivîse. Medîne Mîrzoyê ve êvar baş xwişka Leylê mêwanê wa bi xêr hatiye. Wa re silav û xêr dişînin. Gelek gelek spas wa re we xwe Kinyazê Îbrahîm Mîrzoyê hûn bi xêr hatine kekê Mihemed. Kekê Mihemed wa silav dikin xêrhatina wa dixwazin. Spas gelek kêyan peyama dişîne kê îro îro wade dîtiye ber wê Televîzyonê yanê telefonê rûniştina û gudariya bernama me dikin wezîr û me hûn bi xêr hatine xwişka Leylê. Spas gelek birê wezîr Gulîzar Musayê ve Halîlova Kurdê Qazaxistan heye niha urf û edet parastine. Ez gelek şa me xwişka Gulîzar eger hûn yanê gotina min û xwestina min jî ev e çaxê Kurdê Qazaxistanê ev erf û edetê xwe biparêzin. Yanê gotina min jî hema ev e û ez gelek dixwazim nema jî dibêjim heger heta niha tiştek jî maye ev kal û pîrê we hûn dikarin bi her desta we wana bigirin û û gelek tiştê giranbiha ji wana dikarin bêhesin. Îsraîl Mîrzoyev her bijî xwazim delal ya tiştekî îsa spas gelek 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 spas. Teymîna Kinyaz êvar baş ûn bi xêr hatin apê Mehem apê Mehemed wa silav dikin bi xêr hatina wa dixwazin. Serçavê min serçavê min gelek güzel. Şerûz Amedî Amedî çi xweş xeber didin hûn her bijîn. Xeberdana me wana xweş e de hûn jî her bijîn. Saet xweş serkeftin Mihemed Çakmak bername wa serkeftin dixwazim her bijîn weşan xweş silav û rêz. Gelek gelek spas hemiya ra serkeftinê wa ra rojên xweş û baş wa ra dixwazim devrê serhedî jî yanê dinivîse me dereqa edeta xeberda dibêje ev edetê hûn dibêjin eva tuam yê qersê ne nema edetê êzîdiya û kurdên êzîdî û misilman wek hev derketin divê eva edetê qersê ne em jî van tişta dikin Memê Alan Suleyman û bi xêr hatin apê Mihemed dîsa xêr hatina wa dixwazin gelek hatin û dîsa carekî ca kerema xwe bernama me par vekin em bernama xwe dirêj kin tek min ev pirs dawa min got yanî te kîjan gelek te hêja çaxê got çaxê gelek tiştê me hatine indakirin lê niha mecal heye gelek jî hatine belavkirin gelek di pirtûka de tê nivîsarê em pirtûka de dikarin bixwînin fîlm jî hene yanî te kîjan edet te yê bixwesta çaxê dîsa jiyaneke nû bidana wan edeta ev edet bira an bêjim tu dibêjî çaxa agir dihata wê xistinê niha tê bawer kî ev eyda agir hemî milet derbas dikin û bajara de jî tînin vê dixin û ser re bans didin û ev dikin. Ev tişt gereke bal we jî bê xweykirin. Eva hûn dikarin dîsa jiyaneke nû bidine vê edetê indakirî. Yanî te kîjan edet bixwesta çaxê dîsa bihata xweykirinê bi nêrîna te? Min bi nêrîna min ew edetê dereq ya eyda tişta min got ew tiştê ku nava cimetê de tê lê bi min ve ez min ê bi min ew edetê ku dikare milet xwey ke min ê ew edetana de kirina. Berê berê edet hebû yanî meriyê te nego te nego li misleheta mêra jin nediçûn yanî meriyê çûk va mezina nikare û xeber de ew edeta min ê rakirina. Yanî îro tu lê dinêrî cîkî tu bera dibî Xortê cihal yanî yê ku nêzingî emrê û nêzingî kurê te ya nêzingî neviyê te ye, tu xeber dî ew jî dikeve nava xeberdanê de. Yanî yanî mezintayî çûktayî eva edetê lapî kurdê me kurdê me yanî bi ser vî gilî hatine xaykirinê bi mezintayê çûktayê. A te geca gilî bîranîn ez jî dixwazim gilîkî bîranîn bikim. Ez jî destgirtî bûm. Ez bibaxşînim min ba bavê min ya jî qesiya min ba em ba hev sekinî û min got te destgirtiya xwe min got nav bide min da min navê wê got. Min navê wê da min got nav bide min da min lê nêrî bavê min yek jî xesiya min li hev nêrîn. Xesiya min şagirta bavê min e. Got te bavê min got got Elî Mielim bibaxşîne. Got evana cihal in. Min jî got bavo min çi kiriye min tiştekî nerind nekiriye. Got law ba ba xesiya xwe ba bavê xwe navê jina xwe tu nikarî navê destgîta xwe nikarî bidî. Yanî ew edetanekî em bêje sert bû yan lê lê edetê bedew bû. Yanî te nikarû bal dê bava te nikarû zara xwe bidî milê xwe de. Da te hesabê eyb. Ewanekî em bêje sert bû. Ê baş e. Ê bi nerîna te ev tişt baş e gerekê bê xweykirin. Yanî gerek bê xweykirinê mezintayî çûktayî. Yanî îro ku qedrê mezinan negirin, mezin tarîx e, mezin zanebûn e, mezin ew ke kultura ye. Yanî qedrê mezinê xwe negirin yê nizanin, yê nizan kîjan rê de herin. Ewa tiştê lapî ferz bi fikra min ew gere bê xweykirinê. Yanî ew tiştê kulturê yanî eyda yanî emenî yanî tevn ewa tiştê ku opşî kultura Kurda giştî ye lê milet bê xayîkirinê. Berê de ku em diçûne ciya dera hevalê min Rûsa, Qazaxa digotine me digot hûn gelekî a hurmetê mezinê xwe re dikin. Ewa gelekî rind e. Yanî em bêjin ber ba bavê xwe yanî ba birê xwe yê mezin me newêribû em yanî cixare bikişînin. Yanî pênc sala deh sala te mesela dihat hesabê şerm. Yanî gelekî nava qedir e. Nava êlê de nava êlê de gera şerm ney hildanê. Na navêjin êzî ew kurdê me êzî navêjin em miletê şermê ne. Em miletê ew kê ne. Rast e. Em miletê şermê ne. Em miletê namûsê ne. Rast e. Bin destê ew kê dane. Bin bin çavê hîvê dane, tavê dane, stêrka sivê dane. Gelekî kurd gişk hemû gere hesabê. Yanî gelekî şerm Av ebûr nava kurda gere ney heldanê. Ewa tiştê ferzî lapî ferz ew e. Yek ya duya. Saet xweş her bijî. Her bijî rast e. Berê a ew kê dereq Şêx Riza, Şêx Seîd te got ewa gele yê berî me kinazê Îbrahîm Merîkî nîvsarkar bû, kitêbê wî gelek hebûn. Ew tişta gelek nîsan e. Wextê Şêx Seîd, Şêx Riza tê dardakirinê yî 75 salî bûye. Yanî 75 saliya xwe rabiya serhildanê. Roja îro miletê me yê ku dikare kî aliyê xwe de dikare gere wî aliyê xwe de komekê bide yanî asosyasyona xwe yanî cemaeta xwe hewkê xwe. Îro tu bîzmêsmenî destê te de pere heye nava cemaetê tu dinêrî zareke xandî heye yanî destê bavê wî de perekê min nikare bide xandinê digere wê zarê pêş de bû belkî ji wê zarê sivê yekî Lomonosov derê yekî Einstein derê. Wek Yahudî dikin wek Yahudî dikin niha. Yahudiya wan tişta da lema jî lema jî Yahudiya ewa yan çiqas mehejiyê dinê hene bero kirine wira wê ewkê da ji 600 milyonî roja îro bûne 12 milyona da. Bona wê jî ew 12 milyona ca dinê gişkî dikarin bidin. Çima mehejî bero kirine. Li îro em wan meriyê xwe ne zarê me cihal yê ku em bêjin ji koma yekê dudiya da em wana nenêrin. Em wana talanta negerin talanta. Em ê nikarin pêş de herin. Milet bi milet tê naskirinê lê xuşka lê milet tê naskirinê bi yanî milet milet ew tiştekî yanî mezin e. Em ê ji Kurd hinek divê 40 milyon de 70 milyon e. Lê milet bi merve ve nas bi evladê xwe ve tê naskirin. Her bijî mala te ava te rast dibêjî. Rastî jî gerekê ev rabûn rûniştandina me ev perwerda zaroka bê kirinê, malê de bê kirinê. Tu zanî ez çira dibêjim? Ez çaxê hatime nav Kurdê Qazaxistanê ev hirmet û siyanet ev qedir hebû. Ev mezin biçûk hebû. Min dît û bal me jî hebû. Eva wek xeteke sor bi dîroka me ve derbas dibe. Timê jî milet ev tişt nav miletê me de hebû. Û Qazaxistanê jî min eva dît. Min eva dît ev hezkirina wan yanî qedirgirtina wan mezina min dît. Nizam niha divekî hatiye guhastinê gelek tişt. Lê ez wan re razî me. Gerekê qedir hebe, gerekê mezin biçûk bizan bin. Gerekê rabûn rûştandina me yanî bê yolê. Eva eva tiştekî gelek muhim e û te rast got. Eva gerekê bê xweykirinê. Eva yek ji wan kevneşopê, yek wan xeysetê milet e. Ne ku tenê kevneşopê, eva xeysetê miletê me ye. Xeysetê milet e. Û gerekê eva bê xweykirinê ez dîsa dibêjim min ev tişt dît bal wa. Niha zeman tê guhastinê divekî hine tişt hate guhastinê jî lê eva dîsa dibêjim dest perwerdê wa girêdaye. Malê ve zarok ça têne mezinkirinê çi divînin xaxa. Eger tu qedirê dê bavê xwe bigirî vê neviyê te zarê te jî qedirê dê bavê xwe bigirin. Qedirê mezina bigirin. Yani ev tişt eva nav xûna me de ne. Eva gerekê bê gotin, gerekê bê hînkirin zaroka û mezina û cihala re jî gerekê bê gotin. Eva rastî jî gelek gelek tiştekî. Xuşka Leyla, Xuşka Leyla, merî ku nava mileta de kişiya miletê de dijî, tu av eburê wana edetê wana tu bixwazî naxwazî tu wana hildidî xwe de, hildidî xwe de. Miletê me Kurd jî Miletê me Kurd jî mecbûrî dikeve kişan derê de edetê wan hilde nava giliyê me de dinêrî yê ku Tirkiyê dimîne giliyê Tirkî nav giliyê wan tê gotinê yê ku Rûsa nava Rûsa yê ku Filistanê carna giliyê Fila dikine ortê de edetê wan jî niha îro ne derbazî ser hev dibe eve normal e tiştekî. Ne ji me Kurda yanî dunê gişk welgeriye yanî tu lê gele merî araqê dixwin şeravê dixwin narkotîka dikişînin petişê nerin diçin. Yani berê em bêjin ewa berdana Eva ne edet e. Eva bandora Ewa jî yani ewa edet bi yani kurmac kurmaca berê peçtê ner ez tê bîra me ez î diyete 10 12 salî û ez kurxatekî xwe em rêwe dihatin me hinekî laqirdî hev dikir wira rastî me ape du apê me rastî me hatin. Nizam çi gotem got ez ê herim êvarê bavê te re bêjim. Ez heta êvarê dora wî a pêx digeriya min digot ku te re avê bînim, te re çay bînim. Çima neçe bavê min re nevêje. Me ditirsiya me got bira bavê bira ew nebe bavê te şermeze nebe, şer nebe tu ewa jî ew jî edet e. Yanî tu îro Hurmet hebû, hurmet. Qedir hebû. Hurmet jî edet, hurmet ewa jî ew yanî ku wan tişta tê girtin. Lê edetê berê yanî tişta bêjî em bêjin edetê zewacê, edetê rind zewacê hebû. Hewaya yanî zewac nava Kurda de çar cure zewac hebûye. Zewac hebûye çûktî ama hê çeleçûkê de zewcan nehev. Paşê zewac hebûye. Bêşî kertme dikirin. Erê bêşî kertme. Hebiye qîz revandine. Hebiye kirine bendêlî. Yani perê wana tune biya eviya xuşka evî xuşka wî stendiye. Hebe yek çûne emelî başlê çûne qîz xwastine yani pêşê daxwazî kirine paşê gilî stendine paşê çûne xazginiyê paşê çûne nîşaniyê eva edeta jî hinekî hêdî dî tê hildanê nava me de jî tê hildanê. Navenda me toyê vira roja şandina berbiyê ayîna bûkê gişkî dikine rokê de. Yani giran yani bona na ekonomiye çiye giran bûye lê yani gelekî bede bû yani ber bû dişandin bi defê va bewkê va bi edet bû hewna jî danîn mala bavê keçikê danîn ew ki sola berbûyê didizîn yani kecê berbûyê bewkê va bi Bal me sola da pere pere dikirine nav sola bava jî sa bû. Ba me jî dikirine dar java wate ku berbû radza be gere berpê heta sivê bûk xayî kira qorî kira. Ja danî sola wê didizîn kincê bûkê bi doşke we didirûn. Laqirdiye sa dikirin gelekî hak bûn. Paşê zava didizîn, paşê digot zava kanî zava dizîne. Ew edetana kişk yanî ew ku da yanî ewa toya ewa dawetam ha maraqlî rind da bedew dibû. Lê yanî na îro ku diçin hinekî ha bûye ensemble. Diçin bûkê tînin sê saeta çar saeta lê dixin defê tim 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 dibine mal. Xwe jî berê toy em bêjin ku lê dixin. Bi dîtina te bona çi sa dikin? Bona sivkê. Bona wê ku yanî naxwin zehmet bine xwe da. Ya wek ku yanî bîrayîna meriya de dimîne heta heta roja hetayê dimîne. Ew meriyê ku ku şîr helal e ku xwe ra jinê tîne yanî îdî fikir nake ewa jinazê îro berdim seyeke derî bînim seyeke dinê bînim yeke du seyeke dinê bînim ewa na yan ku tu tînî tu zanî ewa îdî eka helala te ye hezkiriya te ye heta heta hetayê te pê re bijî heta îdî ser balgîkî hûn ê kal pîr bin. Lê ewa bona siviktayê dikin. Lê ewa çiqasî bedew e. Te bîra min ez xwe ez xwe toya min Çi hatiye kirin? Toya Nexçivanê bû Nexçivanê. Ya û çaxê vîdeo tune bû. Ez ê şaw me ser kirîşê min û çaxê sêv bavî ta. Aka kulfet aka destgirtiya min jî kulfeta min jî jêrê bû. Ja şikilê wê kişand û em jî wira li nava Rûsa wetê nûkusê diman. Ji hevalê wê jê pirs kirina gidê jinîx gotibû. Ewê jî gotu gotu ka destgirtî gotu ser kirîşê ye. Ona gotu ça ser kirîşê ye gotu rastî ser kirîşê ye. Paşê şikilê min nêro le ser kirîşê me. Ja niha Heta niha jî dawetê me. Heta niha jî dawetê me gelek kêfa miletê dinê tê. Em na çaxê van tişta dibînin ev dar dixemilandin balwa jî darê dixemilînin. Zavê zavê bûkê dixemilandin ew dikirin wate ku kîrîtayê dikirin kîrîtayê wate ku beran dişandin beran dixemilandin yani reng rengî dikirin pê da yani eva hinekî hinekî berfire bê eva ça beran ça dixemilandin. Wate ku wate ku îro ku yekî kîr vek digirt em bêjin îro min Refîk yanî kurê min Refîk xwe ra kîrv girtiye yanî dişîne mala wî ya îro ku du kurê min hene ya sê berana dişîne. Kurekî min heye yekî dişîne, dudu ne siya dişîne, sisê ne pênc berana dişîne. Berana tînin bi ewkê bi yanî bi nexş bi nexş tînin ya hiriya wê nexş dikin paşê tînin dezmalê hermûşî kesk sor hêşîn pê we dar de dikin ser netka wî jî netka wî ya nehinkê datînin nehinkê ya ya birê birê ewkê ewan zarê ewan zarê ku sinet dikin yanî kîrv yanî birê wî ya yanî zareke mezin bi zar re ve tev ewan berana dive mala kîrv. Dive mala kîrê ve ewa ça em bêjin dive pêşkêş wî ra. Ja ew jî bi defê ve bi zurnê ve wan berna dibin ewra. Yanî berê ku gunda bûn yanî ji orta gunda dibirin ûrî jî ew Rûs qaza derdiketin ewra ewana jî metelgitê me digot gere pera bavêjine ser bêrîn ewana jî davîtin wan ra ew înterestî meraqlî bû. Kek Mehmet eva wadê dawetê dihate kirin yanê wadê sinetê. Na ewa berî ewa ewa ya sinetiyê ye. Yanî berî Ewa yê berî sinetiyê ye. berî daweta sinetiyê berî wê ya beran dişandin. Ja ku rojê paşê dikeve roja dinê berê toyê me sê sê roja dibûn. Roja îniyê, şemê, bazarê. Yanî roja îniyê danîn beran dişandin. Diçûn mala kîriv kîrivê ku kifş kene mala wî rûdiniştin. Roja dinê ew ya dihat ew dikir, roja siya jî dawet dikirin, gazî hêlê cimetê gişkî dikirin. Yanî êvara în, êvara şemiyê û jê defê lê dida. Ku jî cimet jî sa nêbû, yanî ku nedigotin Leyla tu tu hevalê xwe ve warê yanî Dewrêşê bira tu jina xwe ve warê. Diketin nava gund îro digotin malê digotin me î gazî vekire mêvanî. Gund gund temamî. Yanî wextê ku Nexçivanê toya min xwe bû ew gundê wira temamî hat. Ewa belkî navê Fatma Îsa te bîstiye. Fatma Îsa dengbêj. Ewa qîzapa bavê min e. Ha rehme lê be. Rehma Xwedê li be. Ewa hatibû daweta me de bona wê ji ser xatirê wê ya û cemaeta wira gol got Fatma Îsa hatiye cemaet bi kurmanca ecema giş hişyana wê dawetê. Gotin got bira giş. Çiqas xweş bûye. Çiqas xweş bûye berê çiqas xweş derbas dikirin ev dîlanê me ev hemî eyd û erefetê me çiqas xweş derbas dikirin. Gelek gelek xweş bû. Ey niha tiştê sa tune tu dibêjî Xwe cîwê jî ji hedet jî hebû dihatin wextê ku dihatine malê wextê ku digatin cihêzê bûkê ku datînî cihêzê bûkê. Ji aliyê ji aliyê ku hatine bûkê bînin yanî aliyê zavê ew cihêza dikirîn. Yanî qîzeke malê. Hela tu min re niha derheqa cihêz berî cihêz çi didanê de. Berî ez tiştekî jî bêjim yanî ez bal ve çem berî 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 bal me. Berê berê wextê wextê pîrka min wextê pîrka te de û çaxî û çaxî têr didan têr. Têr didan. Eva gelek erê gelek berî. Têr didan meşk didan meşk. Yanî meşkek dudu da seva toraqê seva penîr cî nivîn didan. Cî nivînê razanê didan. Belê. Di wan salê paşiye jî danîn ewan sûnduqê hesinî. Aa ba me ey sûnduq tê bîra me reng reng dikirin yanî gelek nex dikirin. Eşiyê xwe tiştê xwe gişkî dayîn ne wira da. Eja bûk jî paşê diçûn wextê bûk danîn ca te ku dihatin berî wê ya cihêz qîzeke malê xwişkeke bûkê ber cihê disekinî yanî ew cihêz gere bikirin ya bona laqircê yanî gelek pere nedixwestin yanî yanî qîmetê wî cihêzî belkî 5000 10000 biya yanî 10 manat 15 manat pere dixwest ja ewana jî pere didan paşê jî balgê bûkê balgê bûkê ya siyar dihatin siyarê bûkê dihatin siyar dihatin balgê bûkê hildidan balgê bûkê hildidan siyara bi rikêf bi nigê espava dibirin zû digihandine mala bavê zavê ji diya zavê mala bavê zavê ewa hespa kê pêşî hat ewa hespa xelat dikirin pere pêşva didan. A tu tu dêjî nava te got jin ha ewa me teke min xatîkem hebû xatîkem xwe pîrka min tera û sivê biro ew jî tev mêra li mîna mala bavê xisar dibû dikete rikêfê tev mêra wila jinê jinê mêranî hebûn elê gelek jinê mêranî hebûn yanî jinê mêranî gelek hebûn ewa jî yanî ew belkî tê bîra belkî tê bîra te mezinê serokê eşîra Cafa 1914 salê hatê ku diçe rehmet ve Osman Paşa. Jina wî ya Adêla Xanim 15 20 sala mezina wê eşîra Cafa xwe ji Caf nêzînkî 2 milyon meriv in. Mezintiya wê eşîrê Adêla Xanimê kiriye. Amerîka Jinê mêrxas gelek hebûne. Gelek jinê mêrxas hebûne. Gelek evledî jî bi navê diya xwe nav û deng bûne. Navê wan jinê mêrxas nav û deng bûne. Me xwe da yanî malbata me xwe em bêjin ji me re divên şemoya dibêjin. Yanî kalkê me kalkê me gotine şemoyê rindê, Musayê rindê, Mikailiyê rindê navê dê gotine. Bavê wan zû mire. Navê dê gotine. Dê çiqas bav zû dimire navê navê dê dibêjin. Yanî divê navê dê. Sehet xweş gelek gelek tiştê balkêş dibêjî tiştê heweskar. Rastî jî eyn niha tu gilî dikî merî bi bi vî ev hêviya xwe ve diçe wan deviran yanî ev tişt dibîne bi çavê xwe te tirê hay te niha gilî kir. Ez çûme ez çûme wî dema berê. Kek Mihemed gelek xweş bê berî gelek yanî her tişt qenciya wî û xirabiya wî jî heye, başbûna wî û nebaşbûna wî jî hebe. Esa ne yanî gelek tişt xweş hebûne, gelek jî divekî wê demê re tişt ne ne baş bûne. Niha roja îroyîn jî gelek tişt sivik bûne, gelek tişt jî tê xweykirin lê tiştê muhim çi heye gerekê bê xweykirin. Tiştê çi miletê te xwey dike, çi sifetê miletê te ye, çi navê miletê te ye, çi çi rihê miletê te ye ev tişt gerekê bê bê xweykirinê. Lê dîlanê me ev dîlan gerekê bêne xwekirinê. Ev dawetê me gerekê esebên. Ev reng û awazê wana gerekê esebê xwekirinê. Xwekirinê. Ay çete hêja gilî kir. Ziman gerekê bê xwekirinê. Ziman ese gerekê bê. Hemberî xwişka min dixwest min gilîkî jî bêjim em Kurdê vira Qazaxistanê xêncî yê Qazaxistanê tenê na yê Filistanê yê Gurcistanê evan Kurdana em nêzînkî hezar yanî Kurdê me êzdî 15 say deketine hatine em Kurdê me jî Kurdê Birûka em 1926 salê ji Wanê hatine 26 salê piştî serhildana Şêx Seîd Pîranî yani eşîra me tevî şerî dabiye yani li vira li ewka Sowêta berê pirê eşîrê vira Celal ya yek jî Birûkan e. Yani xêncî Kurdê Aynen em tev şerê Şêx Seîd Pîranî bûne. Em û çaxî ji wira bi rev hatine vira. Me ew edetê û çaxî yanî 100 salî ew 3 salê şûn de piyê sal 4 salî ve 100 salî ew edetê me û çaxî hildane me bi xwe re ayîne vira. Yani edetê teze me nekine tewana. Yani ez Kurdê Tirkiye yê İranê re xeberdim divê name de edet gelek hatine hildanê. Lê me ev edeta zanî me evana xayî kirine. Bona wê jî em gerek vî edetî xayî kin. Te nava gavadinê te got gere bê nivîsarê ez xwe nivîsar aliyê şuxlê polîsetiyê aliyê şuxlê yuridîkê min ew maqala gelek nivîsîne. Lê şuxlê aliyê milletiyê eva para para Kinyazê İbrahim İbrahim Mirzoyev bû. Wana nivîsiye reme wana be wana nivîsiye jî. Mezin bûme te hinekî fikir de belkî ez jî sivê du sibê belkî ez jî dest pê bikim wan nivîsara bikim alî cemaetê bikim yani ewa gilîk gelekî baş e. Na min çi re got erê helbet gerekê her yek hergî dikare gerekê evkê binivîse na ez pê hesem tu evka jî helbesta jî dinivîsî erê texmihanê ez ne rastim. Na helbesta nanivîsim ez yani tiştê yuridik yani tiştê evkê da ya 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 polîsê da eka me hebû yani bernama me polîsê hebû Sovetê li Moskvê derdiket. Me min gele cara maqala dişîne wira vira jî cakê cara maqala min nivîsine lê ewa em bêjin senetê min nîne senetê min başqa lê merî evan salê paşiyê ku îsal 10 15 sale 20 sale derketim rehetiyê ez van sala pey wan şixula ketime yani piştî belavkirina Sovetê yani berî tu jî mînî min meriya Sovetê yî û çaxê yani Elbet jîna me rind bû yani kêmasiya me tune bû yani milletê me pêş da dibirin li radya rewanê hebû hine gele tiştê teze li rewan yakê Gurcistanê jî hebû lê naha naha çend çenda kultura Kurdê êsengê hatiye Qazaxistanê. Hatiye Rastî me heftê pênc sale Kinyazê İbrahim me kir wira dewrêş jî xeber da dewrêşî wira xeber da wî gotin go yanî bi hatina Kinyazê İbrahim ve hate wira. Yani apê Nadir Nadir Nadirov yani bariyê bala Hesenê Hecî Selêman nîvsarkar xandî yani dengbêj gelek wira hebûn. Zanî kek Mehmet ez razî me ez ez te re razî me jî ne razî me ez evî jî bêjim zanî çane helbet serokatî lazim e. Gerekê pêşî milet hebe û ev welat heziya milet hebe. Lê min Qazaxistanê de ev tişt rast e emekê kekê kekê Kinyaz pir e ez nikarim bêjim helbet serok lazim e çaxê wana hemî kişî berake. Lê xaxa Kurdê Qazaxistanê milet heziya wana pir bû. Eger milet heziya milet tune biya yani te tiştek jî nikabû bikira ha xwest. Lê hebû min ev tişt dît. Min ev tişt Qazaxistanê dît. Çaxê ev milet rastî jî gelek milet hiz e. Û bi serokatiya birêz Kinyazê İbrahim Nadirov yani Kinyaz çaxê hat eva hele gej bû ev xebat. Lê xortê wan dema ez çaxê hatin dixwastin. Wana dixwast her tişt digot bînin em bivînin yani pirtûk dixwastin yani tişt ev tişt navana de hebû. Ev rabûn rûştandina ez ez ne ku pesna didim. Rastî jî niha tu çaxê hildî Ermenistan, Gurcistan, Kurdê Qazaxistanê kar yani em corekî êdî pasîv bûne lê Kurdê Qazaxistanê niha aktîv bûne. Ez evî vekirî dibêjim. Eva rast e, eva rastî kek çaxê tu gerekî bînî ziman gerekê bêjî. Lê ev milethizî navana de hebû. Xuşka min te bibexşînî lê te dibirim. Min dixwest gilikê bêjim yanê rast e binê wextê berê belakirina Sovyetê 90 91 salê li vira gele meriyê ku berê bi çandê bi kulturê ve yanê ki Nazê İbrahim wira jî bi çandê ve girêdayî bû. Belê. Xêncî wî apê Elî Elî Evreman hatû vira da meriyê başqa hatû vira em bêjin bavê meriyê kevndar apê apê min ê xezûrê min apê min ew jî mamosta û Necmedînê Ehmed ew jî merîkî ha van tişta tê bîra min heye me çûk bûn li wira li Qirgistanê hewa bi qerara hikûmet ve çû rewanê ji wira defter yanî defter kitêb pirtûk gişk rewanê yanî Gurcistanê derkenda me tune bû. Ewana tiştane giş wira yan bername giş wir der. Helbet eva eva nav Vira em bêjin berê pêşiyê me em em do em komak me bera kir û me çûk mezintayê nedinêrî. Yanî vira wextê Asosiyasya Kazaxistanê me dûz kir serokê Asosiyasê serokê yekê me kire Ezê Ziya Bedirxan. Ewa û çaxê em bêjin yanî Kinyazê İbrahim jî Nadir Nadirov jî Elî Evremî jî çend kultura ji Ezîz rindtir jî zanbûn. Lê Ezîz xortekî cihal bû got bira bixebite em jî dew dora wî berem. Yanî me nedigot ewa ewa yanî Kek Mehmet ez ê tiştekî jî bêjime te e divekî cihal bû lê tu zanî çaxê yekemîn Ezîz hate Gurcistanê. Tu zanî çaxê danûstandina Kurdên Qazaxistanê tevî yê Ermenistanê û Gurcistanê Ezîz rast e ez hatim min çêkir ev ev per lê lê ji Ezîz dest pê bû. Ez çira dibêjim? Ez dixwazim bêjim çaxê xwesteka wana hebû. Xwesteka wana hebû yanî Ezîz hat. Lê te bibirim ewa wextê ewa cemaeta me ya ku wira hatibûn ewanê ku ez dibêjim ewana piştî 80 salê 89 salê hatine vira. Yanî berî wêya berî wêya Ezê Ziya yanî mala bavê wî ya cemaeta wira xwe dikirin rast e. Em nikarin bêjin me wira xêcî tenê vira li ewkê Timur Alî vira hebû Timurê Elî Hesîkê. Yanî birê Şirîn Heger zanî kek Mehmet heger binge tune be binge tune be tu tiştekî nikarî bikî. Yani dest pê lê binge he ez evî gotina min ev e ez naxwazim ne pesê pesnê yekî bidim ne yekî kêm bikim. Lê nav Kurdê Qazaxistanê de binge hebû. Tu zanî ez evî jî bêjim niha were em hinekî gotina xwe biguhêzin em herne Qeşqebûlakê. Yani ez çaxê hatime vire em çûn gelek wan gund gunda geriyan û em çûne gundê Qeşqebûlakê jî. Gundê Xwerû gundê Kurda. Rast e dibistanek hebû. De me kitêbê me hebûn Gurcistanê, radyo hebû, her tişt hebûn. Lê min cara yekemin dît ser wê dîwarê wê dibistanê bi Kurdî nivîsî bû, bi tîpê nivîsî Kurdî nivîsî û hûn bi xêr hatine yanî tiştekî isa. Yanî ev tişt vir de hebûn ev tişt yanî Kurdî her tişt Kurdî bû. Ez vir bûm xortek dibirine gerkî bibirine saldatî te bidîta gund gundîtî diçû xêrhatina wî xortî bikira yanî verêkirin ev xort çaxê verê yanî eskerî bikin. Yanî ev hine edet û ez evî jî bêjim ez çûm ji mêvan mêvanê kê bûm jî ez vê malbetê de yanî nizam kê mervikî wana çûbû ser rema Xwedê. Yanî mal temam rej bû yanî te hegê qedirê wî malê digirî ya malê digirî te jî evî tiştî gerekî bikî. Yanî ez çûme vê malê min jî ev reşa vê malê girê da û pişt re jî em na neçûn yanî lazim bû biçan em tevayî diçûn. Yanî ev tişt hebû vê gundê Qeşqebûlakê de. Ez nizanim niha çi vira hatiye guhastinê çi nehatiye guhastinê çane ev gund dîrektorê wê gundî jî dîrektorê wê gundî jî mirovekî gelek zane bû. Yani hate Gurcistanê jî carekî de ez dixwazim bêjim xwesteka wane hebûn. Xwesteka wane hebûn hinekî milet hişyar kin, hinek pêş de bibin. Ma ev ev mala Suleyman û wana gelek karekî mezin dikir wê demê. Hewa rast e xwişka min. Yani hebû, binge hebû, binge hebû. Bêjim ewana ewa ewanê ku divê Qeşqebulak ewa gunda ewa eşîra ewana beşka ku rapê me ne ew jî eşîreke birûka beşka wira wextê me sirgûn dikirin ewana nîvê em bêjin pareke beşka şandine ber bi aliyê Çîmkentê parek jî bi me re em çûne vira cîk heye jê re dên Baqanas. Em bira şandine cihê Baqanasê wira ji me Kurda du qalxoz dûz kirin. Qalxoza Beşka, qalxoza Qerka. Yanî li wira wê wê derê wê demê 37 38 salê dersa zimanê Kurdî didan. Yanî bavê min aliyê aliyê me de bavê min dersdar bavê me û aliyê wan de jî Suleyman û tu dibêjî Temoy Musa hebû. Temoy Musa Temoy Musa hebû rast e. Ewana giş zarokê wan in ku rapê hev in. Ewa Temoy Musa ew jî mielimê beşka wira bû. Lê li wira wê derê ewan beşkê wira divin hinekê wana divin wira li aliyê Qeşqebulakê wira cihê rast bûye. Orta çiyê de çem e cihê rastiye wira divin wira dihêlin çadirê xwe wira dadigirin çadira. Çadira girê didin ne xanî ne tişt bi destê xwe ve bi kevra ve wira xaniya xwe re çêdikin. Yanî cihê wana wira tenê kurmanc bûne. Wekê ku wira ew yanî serokatiya wî gundî ku hatê dane Kurda ez Kinyazê Îbrahîm du merîsê mêrê çûn em çûn me wira bi mibarekiya wira day ewana gişk yanî serokê mektebê, serokê qalxozê, serokê gund yanî yê em dên me berê digot sêlsavêt yanî hekîma Serokê wê giş Kurd bûn yanî giş Kurd bûn lê niha hinekî em bêjin niha ji wî gundî gelek cemaet bar kiriye çûye yana ciyê gelekî nava tu xwe çûyî de dîtiye nava çiya de hinekî dûrî ew ye. Hinekî wira hinekî wira gilî jî hinekî ew derket yanî orta şixulê orta miletî jî kete ortê de. Ya cemaet jî bona wê hineka geleka bar kir çûye ewkê de. Xwe jî cî hinekî dûr e da nava ewkê de ye. Nawa ca da ne dûr e erê yanî dûr e. Kurdê me hez dikin ca yanî herê Kurdê me Ez wê ez wê malbatê ana tu dê Sulîman û a kalkê wana Temo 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 bi kalkê meyî va wira li Kafkasê destebirakê hev bûne. Yani ev eşîrana me gişka rind hev nas kirine. Yani wira min te re nego 12 gundê Birûka hebûye. Yani 12 gund gotine orta gunda de belkî 3 kîlometre 5 kîlometre. Bi hespê ve çûne malê hev geriyane hev nas kirine. Ya kîfta avîtine ser hev qîz hev stendine giş yani qemê hev bûne. Ew çaxî negotine tu beşkî ez qerkî me wî anê filan kes filan kes giş cîkî bûne cîkî hatine. Lê vira ciyê ku em lê bûne baqanasê wira cîkî nerind bûye. Ciyênekî hewawênekî sert ve germ bûye cemaeta me wira salekê dimîne ji wira direve. Yanî bê îzna hikûmetê ji wira em beşka qerka em wira direvin têne vira nêzîngê Almatê li vira cîwar dibin. Em asa jî anê a xezûrê min xesiya min yek jî apekî min ji apê Silêman divê Silêmanê Têhêr. Ew hatê em ji wira tên ew her cî 40 roj bûne. Roja îro emrê her da jî 85 salî ye. Yanî 85 sal em e vira ne. Xwedê saetê bide wan. Piştî me jî 44 salê ewa mala ewa tu nabêjî te got Eyzezî û Bedirxan yan cemaeta wana ji Gurcistanê sirgûn dikin ji aliyê Axil Kalakê. Axa Aspînc Axil Kalakê. Li Batumê ji wira sirgûn dikin wana 44 salê tên. Aca cara paşê jî heftê heştê heştê sal heştê nehê salê ewa Kurdê me yek em dêjin yek bi Sunî Kinyazê İbrahim ve tevayî. Ewana jî çaxî orta ecema fila xerab nebû. Ewana jî wî çaxî hatin. Yanî kurmanc bi sê parça ve hatine vira. Yanî sê cara sirgûn hesab bi sirgûniyê ve hatine vira. Lê niha vira xwe ra cî war stendine dewleta vir jî rast meriv bêje moletê ewkê dide me. Yanî yanî îro ku vira qazetek dertê bernamek jurnal. Yani mecalê mecalê mecala pêşketinê dide va. Ya pêşketin de a li sala par cîkî cîk bona Kurda cîk dan ku yanî hûn Kurd dikarin merîkî bijbêrin yanî wekîlê cemaetê wekîlê cemaetê parlamenta Kazaxistanê. A niha vira kurekî kurekî ji me yanî kurekî kurapê min wekîlê Hüseyinê Eliyê Hüseyin jibartin niha ewa kurekî gelekî şidiyayê pêş ewa niha cara yekemîn bûye vira deputat yanî wekîlê cemaetê li parlamenta Kazaxistanê. Axêncî wê jî were ranê wekî ku me haka Kinyazî Birêm derbas kir wedît. Gele meriyê başqe hatibû yanî qedir qîmetê me vira Kurdê vira nava Kazaxistanê de gelekî zêde ya rast bêjî ewa ku tu nabêjî çenda wê hebûye. Yanî berê Can wa wa karibû wa karibû navê xwe wa xwe navê xwe qazanç kir. Kurdê Qazaxistanê navê hîm hebû rast xwe ev nav û qedir qazanç kirin nema jî îro qedirê wa digirin û hesab rûdinên tevî wa. Isa ne. Wa xwe xwe ev nav qazanç kiriye. Xwedê saetê bide te, te her bijî serkeftinê te re dixwazim keko. Ay tu gelek bîranînê te gelek xweş bûn. Rastî gelek xweş bûn tu gerekî binivîsî. Her yek gerekî bîranînê xwe binivîsî. Hinekî kêmasî jî kêmasî jî heve bira biborînin yanî Na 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 kêmasî tune ne yanî yanî ev xeberdana me te mînê xeberdana xwişk bira me ha xeber da. En bêranînê te gelek têr û têr û tijî bûn. Tu zanî ne ala xeber ne xilas nebe xeberdana me. Ez dixwazim bêjim çaxê Kurdê Qazaxistanê gelek gelek zerûrî. Belê? Me ez tu xatirek ji me dixwazî la Na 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 xatir naxwazim ez haqasî serkeftinê te re dixwazim sihet xewatê te re dixwazim çaxê te hisa xweş û bîranînê xwe tînî ziman tînî ziman yanî Xwedê tawa a tawa taqet be te jî. Xwedê saetê bide te. Ez dixwazim bêjim çaxê Kurdê Qazaxistanê gelek zilm, gelek zelûlî dîtine lê çawa dibêjin şikir şikir Xwedê roja îro re. Şikir Xwedê roja îro re ber bi çav e ay çiqas hûn pêş dikevin û çiqas karê baş tê kirin. Ev rastî jî serkeftineke mezin e û ez bawer im bi Bi van ev vekirina vê vê televîzyonê yanê sazkirina vê wê ev karê niha hûn dikin hûn ê dîsa gelek gelek tiştê baş bikin. Lê min dixwest niha te hinek dereqa wan Miletê me yanê miletê wa wira Qazaxistanê dihele anê nehele yanê ez dixwazim bêjim zevaca tevî miletê dinê çê dibe yanê yanê kêm e ev tişt. Ewa gelekî heyf ewa gilîkî meseleke gelekî giran te bilind kir ewa rastî jî wisa dibe gele lawkê me diçin qîzna lê lawkê me gelek diçin miletê başqe tînin ewa tişta nav me de heye. Ez xwe wî gilî gelekî rexne dikim yanî ya dê mûn diçi qîzeke baş qetînin yanî para te qîzeke kurdî bû. Tu çi qîza miletekî din dîtin ew qîza dimîne. Ewa gilî ewa Biborîne, biborîne. Eva dînî ve negirêdaye yanî hûn niha dibêjin yeke em jî dînê me jî misilman e dînê bêjim qazax yanî yanî rûsa rûsa dînê me wana çi çi teve. Dişê Rûsa jî tînin. Rûsa jî tînin, Tirka jî tînin, Ecema jî tînin, miletê başqa jî tînin. Yanî ew dike gele mileta tînin. Yanî berê birê ez xwişka xwe re bêjim heyna wextê berê nêzingî heftê salî berê belkî heftê salî geletir apekî min apekî min yanî kurapê bavê min çû qîzkek qîzeke êzdî revandibû. Qîzeke êzdî revand û bona wê orta me êzdiya ve heka me û şerekî mezin derê. Belê, çê dibe. Belê min xwe ez xwe her roj diçûme mala wana kurekî wê jî kîrî wê min bû her roj diçûme mala wana yanî min ferqî nedidît ewa êzdiya ciwan min jî misilman e min ferqî nedidît. Yanî Ew jî mînî ciwan min bû da rengê ciwan min da û mînî ciwan min bû kilamê ku ciwan min digot ew jî ew kilama digotin hemî. Yanî digotin digot nabe. Lê niha yanî ku tu herî miletê başqe bînî yanî tiştê sa qet tiştê sa qet tune bû. Lê niha nanêre wan tişta. Xweşa meytevê dixwînin tev hev dixwînin qîz xort xweşa hev tên dişin distîne tê yanî bavê jî pirs nake divê bava eva eva bûka te ye. Yani bavê berdê bernayê tu asa gele merî hene ez zanim yê ku îsal 20 sal e 30 sal e zewciye ji miletê başa qaza xanîne yani li wira li aliyê Kavkazê Kurdê me wira yê ku jinê wana ecem bûne file jî hebûne wana gelek bûne. Lê yê ku Rûs aliyê me hinekî kêm bû lê van axiriya zêde bûye. Zêde dibin. Eh. Yani mixabin mixabin zêde dibin. Erê mixabin zêde dibin. Yani Awanekî nerind, awanekî nerind. Yani gotinê ku îro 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 ku tu wê jinê jina Rûs tê çima em bêjin îro ziman jî inda dibe. Baxşîne deqekê baxşîne îro Ûris divên divê redno yezik. Yani zimanê şirîn zimanê Zimanê dê ye, zimanê dê. Em em kurmanc zimanê dê dibêjin. Lê Ûris em nikarim derbay zimanê kurmancî kim Ûris divên divên redno divê redno yezik. Yanî zimanê yanî qewmkê yan ji bavkê. Lê em divê zimanê dê. Lê îro ku jina te bû Ûris yanî diyê yê zimanê zimanê Rûsî ye. Zarê te zimanê Rûsî yê berdiya xwe wî zimanê yî bin. Çima zimanê dê ew. Bona wê jî ez wî gilî gelekî nerazî me. Yanî ew gelekî herek miletê xwe bîne. Nû na edet e nikarî pêşiya. Yanî em gerkê ser van tişta hinekî bixebitin. Yanî ser van tişta gerekî hinekî bixebitin. Yanî ew ew tişta carna sadivet ji destê me re wextê berê wextê berê tê bîra min. Berê te hev re kompakt dimay hev re bû. Yanî milet temam dora hev bû. Wê îro Xwişka lê îro bavê te bavê dihat digot te kurê digot kuro min tu zewcandî. Kur jî qe pirs nedikir bavê te min re kî aniye digot min tu zewcandî. Yanî du heval rastî hev dihatin qîza wî hat digot tê qîza xwe bidî kurê me wî digot me tu dihate ba kurê xwe digot kuro min tu zewcandî. Pirs nedikir yanî kî te aniye min re kek neaniye. Lê niha divê gere hezkirin ortê de hebe ew ke berê jî hebûye berê jî em bêjin kurd diçûne zozana dera wira zozana govend digirtin Yanî qîza xorta ew re kilam digotin, kilam davêtine ser ew, hezkirin hebû lê em bêjin hinekî haqesî nêzîk nebû. Lê niha baş yanî xirab bû. Baş yanî xirab ev tişt. No ewa temîzayî bû, da ewa temîzayî bû. Yanî ku bi wê ve yanî qîz jî be tiştê nerind nediçûn, xort jî be tiştê nerind nediçûn. Yanî ew ew nikaxa dikirin nikax. Yanî ew ew zewaca dikirin ewa zewaca zewaca mehkem bû. Yanî te zanbû tî wextê ku dizewcîn digotin digot bira tu kulfeta xwe hûn heta ser balgî kal pîr bin. Rastî jî em ser balgî kal pîr dibûn. Lê niha na niha sanîn ewa ji bona we ya ewa gele meriyê ku tînin ewanê Rûsa miletê başqe tînin 5 sal 10 sal derbas dibe poşman dibe cakên tê diçe miletê xwe tîne. Lê ew deh sal panzdeh salê wî ya pûç diçin. Xêncî wê jî ortê de zar dimînin. Ortê de zar dimînin ew zarana jî derober dibin diçine ciyê dinê de ewa jî nerin. Bona wê jî ez yanê hinek carna min re laqîda dikim divê dêjim dê apê Mehmet tu heyna berê xeber didî. Ez jî dêm heyna berê rind bû baş bû. Baş bû. Yanê eva nêrîn eva nêrîna te ye. Yanê tu dixwazî çaxê ev tişt hebe û rastî jî. Edem bira çenda me heve, bira zanebûna me heve, bira profesorê me heve, bira akademîkê me hevin. Lê bira bira edetê me av ebûra me mînî ya berê ve. Her bijî, her bijî, her bijî. Bira be. Kek Mehmed hêja yek nivîs bû Nûradîn bû texmîna min derbas bû çû helbet navê kek Devrêşê wan peyema bîne ser ekranê nivîsî bû digo zarê wa Kurdî diaxivin hanê na. Pirseke esa dane de. Zarê te pirs pirsek heye bona te dibêjin zarê te bi Kurdî diaxivin. Erê zarê min giş jî Kurdî zanin. Zarê min giş jî Kurdî zanin. Yani Gak Derwîş ca kerema xwe em peyamê nû ca bîne ser ekranê hela em spasiya xwe bidine Asya Mamedova gelekî rast dibêje apê Mihemed lazim e mezina bibezin. Ça dibêjin ev ava çûka ye av ava çûka ye gotin gotine mezina ye yani esa dibêje saeta te xweş Emir Emel Sabiyan dinivîse Mihemed Yê ku îna dikin zarê min xeber didin xeber nadin ez kerem ke bila werine mala min mêvanî bira bi zarê min re xeber didin. Na na kek Mehmet haqasî pirs e dibêjin gelek zarokê me niha xeber nadin normal e gelek yanî tiştekî normal e eva pirs pirsê dide ne ku bona xirabî. Dîlber Mamedov yanî çepkê xwe lev dixe bona me spas gelek xwişka Dîlber Mihemed her bijî apê min a Mihemed Yunus helbet Merwiya divê her bijî apê min yanî gelek spas gelek Akram Davidov êvar baş êvar te jî baş e birê Akram spas gelekî Abdurrahman Oskan yektî tune ye yektî tune ye dibêje Ema nexweşiya miletê me ye yektî tune ne helbet vê çêbe spas gelekî bona wê pirsê Ramon Kurtson enî silav êvar baş yanî êvar baş te re jî xwişka hêrîkirina dîsa dinivîse zam bedev derbas dibe spas gelekî spas xwişka hêrîkinas gelek gelek memnûnim. Ez jî gongeş xerabê. Soyêva Halîlova dinivîse. Musa Temo, Musa Temo helbet ev gotinê te dera xwe wê Musa Temo çaxê te got ev dinivîse gelek erê Liyana Nadirî Kinyazê Îbrahîm kedeke mezin da pêşdabirina çand û kevneşopiyê Kurdî li Qazaxstanê helbet isane kesek helbet isane bira reme Kinyazê Îbrahîm be tebî erê helbet yek lazim bû ez dîsa dibêjim îfadeyek bingeh heye helbet yek lazim e çaxê Evî yanî hinekî gurke û agir bide yanî tomarî top ke ser hev. Evî tiştê kinyaz kir. Deqekê baxşine ewa ewka te got bingeh hebîye binga vira gere Biborine were dinivîse biborine Nûradîn dinivîse navê eşîr eşîra we çi ye? Pirsek jê heye. Qerka qerka. Qerka. Qerka qerka. Nûradîn. Hacî Atman nûçe şev baş silav û rêz. Yanî spas gelek kek Hacî. Şev baş jî xweş. Guhara Memûn dinivîse tu bi xêr hatî xwişka Guhar navbera miletê me tifaqa baş hebû. Heyf ku îro der û der bûne. Yanî berê navbera miletê me gelek tifaqeke baş hebû. Ez bawer im vê dîsa hebe Guhar Xan. Semedînê Mecîtê Silêman dinivîse her bijî Apê Mihemed. Apê Mihemed tu dibînî kek Mihemed gelek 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 xeberdana te milet xweş hatiye û her yek serkeftina te dixwazin û te silav dikin. Spas biratî biraytî hebe Kemal Qehreman dinivîse biratî hebe yanî wê hebe. Torun Amarov jî dinivîse her bijî. Yanî spasiya xwe didime hemiya bona îro tevî wê bername me bûn e. Niha Guhar Memo dîsa dinivîse nakan jî xort qîz tune e. Niha jî xort naka jî xort qîz tune û dibêje dixwazim naxwazim eva jina min e. Ev e jina min erê nêrînên mezinên xwe nanêrin. Erê niha gora çawa ça te anî ziman kek Mehmet jî anî ziman niha kê dêbav dipirse yanî napirsin tînin dibêjin ez evê dixwazim û xilas. Cemîl Cavaryan dinivîse bijî yektiya gelê Kurd. Yanî bijî ez jî te re razî me erê bijî yektiya gelê Kurd helbet wê çêbe ev yektî û heye jî heye jî yanî gelek dinivîse. Leyla dikarim ortaya de gilîkê bêjim. Bêjin bêje ne ku orte me xilas kir îdî îdî kesek na Hewa te îro nego tek nego binge hebîye yanî bona bingê lema jî evanê merî em hatî ew rastî vira bêjî vira kultura vira Qazaxistanê em nabêjim salê şêr de yanî 40 38 40 41 salê li vira Kurdê vira Pirê Kurdê vira li aliyê Çîmkentê Cembûlê bûn, yek jî vira aliyê Almatê, derdorê Almatê. Derdorê Almatê pirê wê ya Kurdê ji aliyê Gurcistanê hatibûn. Gurcistanê hatibûn. Li aliyê Çîmkentê li ew Cembûlê wan derana wana Kurdê ji aliyê Nexçivanê, aliyê Êrmenistanê wira hatibûn. Doxdir hebûn, doxdir, doxdir hebûn. Tê bîra min, navê wana bîra min çi ye lê doxdir hebûn, Çîkmêntê kar dikirin. Doxtirê Erê erê doxtir hebû erê doxtir hebû wira. Niha wira rast bê jî wira nava eşîrê wira ku xeftî yanî banoka heye, cuda heye, beşka heye wira eşîra beşka kurapê me. Ewana çenda kultura Kurdê vira gelekî pêş de birin. Wira yanî min nego Musayê Temo. Musayê Temo 17 saliya xwe de mamostetî kiribû. Paşê bû mezinê mektebê apê Nadir Nadirov Ewa jî vira pê Nadir Nadirov piştî Ezê Ziya ewa 14 sala bû serokê Asosyona vira Kurdê vira, Kurdê Qazaxistanê. Ew ewî jî gelekî pêş da bir. Yanî yanî ji eka seroketiya asosyasê apê Kinyazê Îbrahîm ji apê Nadir hilda. Paşê jî ewî derbas kir, niha ji paş carekanê me Ezê Ziya daniye. Yanî ez dixwazim bêjim em vira li Qazaxistanê jî em gere ne nevêjin ez î Celalî me, ez î Beşkî me, ez î Qerkî me, ez î Birûkî me, ez î filan filan kesî me, ez î Yêzdî me, çi me çi me em giş gere tevayî bin ew gava dinê ez nizam kî bû ez bibexşîn ez navê wî ya nekete bîra min got ew yekî yek yekibûn tune yekbûn tune. Gerek yekbûn destê me xwe da be. Gere em nevêjin em nevêjin ku ez profesor im gere ez warim min tik nemerîkî cîkê anê xulxeke bilind min nemi da. Her bijî her bijî. Polkovnîkim ez albayim min ji tik nem cîkî mezin. Gişk gere warên asosyasê em gişk destê xwe bine hev tevayî bixebtin. Kî destê kê çi tê hereket tê. Wê wê hereketê xwe ve bi zanebûna xwe ve eko xwe ve çenda kultura Kurdê vira pêş de bibe. Bona wê yekê sewa ku heçî meriyê ku bibîze bêje bê eferin kurmanca re binê çiqasî hev re ne çiqasî pêş de ne kultura xwe pêş de dibin. A me wir janê eko Kinyazî Îbrahîm derbas kir. Du sala berî wê ya me sedsaliya Elî Ewremî berbas çend sala ber me derbas kir. A niha jî plana de heye eko rojbûna Mustafa Bezanî bikin yanî nivîskarê dinê yê yanî yê ku çend pêş de birine revolûsyon kirine çend pêş de kultura kirine ew kê wana gişka bînin pêş de bikin. Qanat Kurdoyê, Casimê Celîl, Celîlê Celîl ewanê ku yê ku pêş de birine Emînê Evdal, Heciyê Cindî ewana giş gere vira bêne gotinê yanî kultura vira beqî bi qîmetê wan hereketê wan va pêş de çûye yanî gere ew nene bîrkirinê de. Yê ke yê yê teze bûne yanî gere yê yê berê meriv bîr nekin. Gere em tev alî hev bikin. Ez wê wê ez we gazî wê şixulî dikim, wê ewkê dikim. Baş. Îro jî îro jî em bêjin a min xwe eko yan cîgirtiya asosiyasê yanî serokê asosiyasê min xwe bi destê xwe danî. Min got kî dixwaze bira bibe cîgir. Ez jî gerekê rê bidine cehala, gerekê rê bidine zana, rê bidine wana erê gelek dîsa me silav dikin, gelek gelek spas Samiya Xan re, Gohar Mamo re, ev silav û rêz me re dişînin, Refîkê Yeqûb silavên xwe me re dixwaze, serkeftinê me re dixwaze. Ez dixwazim ser vê noteke yanê baş, xêrxwaz, yanê ev ser vê yekbûna me, em bernama me îro yanê bîne ser hev. Gelek gelek spas. Mala te ava, Xwedê te razî be, serkeftinê te re dixwazim, bernameke têr û tijî bû, yanî gelek gotinê te gelek têr û tijî bûn. Ez bawer im çaxê yanî ev karê Kurdê Qazaxistanê dest pê kirine vê serkeftî be, wê gelek dîsa karê baş bê kirin, lê ez dixwazim çaxê tenê em na nav xwe de, nav Qazaxistanê de tenê nemînin, hinekî berfirek in. Ev danûstandinê xwe tev Kurdê Gurcistanê jî, Ermenistanê jî, Kurdistanê jî yanê her çar her pênc perçê Kurdistanê yanê nav xwe de nekelin tenê bira berfirek in. Serkeftinê wana re jî dixwazim. Wan re jî gelek gelek spas çaxê îro Mehemedê Elî Eyûb bû mêvanê bername me û Xatirê we heta bernameke heta yekşema dinê em ê dîsa rastî hev dibên. Xwedê sihet qewetê bide te. Spas gelek. Xwişka Lêla te ra jî, Dewrêşê bira jî, Mudratê bira, Refîkê Yaqûbê re jî ez ji gelekî dilxwestinê ji we re dixwazim. Ez dixwazim Xwedê bira qewet komekê bide we de, qewet sihetê bide we hûn bikarin evê programê vê vê ewkê televîzyonek pêş de bibin, fire bikin ku ku tev we Kurdê hemû dinyayê yanî şeş kontînentê dinyayê ne ya ji gişka tev we bin em bikarin wê ya pêş de bibin. Emrê dirêj bextewariyê we re dixwazim. Gelekî razî Her bijî. Spas gelekî. Kiriye ji wan re jî gişka re casaxiyê bextewariyê dixwazim. Heta yekşema tu saxî silametî dixwazim we re. Her bijî.